Belê temaşevan hêja li ser çalakiyên Rojavayê Kurdistanê yên ku di meha Adarê de têne amadekirin me mêvandariya mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Dem baş mamoste Beşar. Mamoste Beşar eger tu dengê min dikî meha Adarê nêzik bû em dixwazin tu ji me re behs bikî hûn wek PDKS û ENKS amadekariyên we ji bo çalakiyên meha Adarê çi ne? Darê ew roja wefata Berzaniyê Nemir ew ê gelek karûbar bibin. Ew ê li Qamişlo yek fireh mezin, komcivînek mezin wê çê bibe û ew ê li menatiqê şerqî jî bi hev re ew ê bikin û ew ê li Hesekê jî çê bibe û li wan menatiqê din jî Dirbêsî, Amûd, Serê Kaniyê heta ew ê bi şiklekî am li herêma Cezîrê ew ê ev roja hanî roja koçkiriya Berzaniyê Nemir ew ê gelekî bi rastî bi giranî bê rahiştin û ew ê baş lê guh bê kirin û ew ê bi rengekî cemawerî beşdariya partiyan û encûmenê û kesê wê û mukewînatê wê ew ê bi hev re vî karî berdewam bikin di wê rojê de. Ev roja yekê ye. Belê, berdewam be, berdewam be. E û di roja roja heştê mehê ew roja jina cîhanî û roja jina kurd ew ê Îtîhad Nîsaî bi xwe ew ê pê re bibe spartî wan ew ê ew ê wî karî bi cî bikin û ew ê neşateke ew jî xurt ew ê bi beşdariya encûmenê xwecihî jî û bi beşdariya encûmenê Li Qamişlo û li deverê din ew ê bi karekî bi erkekê xwe rabin, karekî berfireh ew ê vî karî bikin. Û di roja duwazdeh mehê di roja şehîdê Kurd li li herêma li baj li wela li Kurdistana Sûriye ew ê wê rojê ew ê wek her car êvara wê mûmya bê vêxistin û ew ê paçikekî riş bê daliqandin Li ser mala, li ser xaniya û roja din saet 11 heya 11 û 5 deqe ew ê sekin çêbibe û ew ê herin ser li Qamişlo jî û li ciyê gi şehîd lê hevin ew ê herin baqê gula bibin ser ser bibin goristanê wan û ew ê li wê deraya gotin jî hebin bi navê encûmenê ji xwe wê encûmen pê rabe. Di şazdehê mehê de jî ewa qesfa Helebçe ew jî 5 deqe sekin heye di roja şazdehê mehê de saet 11 heya 11 û 5 deqe. Du wê re li bîstê mehê bîstê mehê li Hesekê bi taybet ewaya roja Ew ê înfîcara li Hesekê çêbû roja bîsta êvara 21ê. Ewa ew ê ya ew ê gelkî guh bidênê û berî wê li Qamişlo, berî wê jî li Qamişlo bi rastî ew ew her sê Muhemed me digotin û zad ew çend şehîdê li Qamişlo jî di nefsa rojê de di tarîxek berî wê de Ew ê ew jî Qamişlo jî wê guh li wê rojê bê kirin. Mamoste Beşar, Mamoste Beşar, duh civînek hatibû lidarxistin bi mebesta lidarxistina Roja Jinan. Eger bêtir tu ji me re behsa hûrguliyên civînê bikî gelek baş e. Ew a ew ya bi rastî jî a jinan a jinan gelek ca gelek mesail tê dihatin behskirin. Bêtirî wê terkîz kirin ser ino meseleyê îhtîmama bi rojê jina û karê jina bi rastî divê ev ro bibi rok weke dîrokî ino tê di bê îsbat kirin. Em karin tê di tekez bikin gi meseleyê jinê bi rastî divê erkekî me teva bi em tê dikarin vê rojê bikin rojek berfireh û rojek guhdan ji kar û xebata jinê re a çi a cîhanî çi a ameyî a a kurdî. Baş mamosta ji bo vejandina roja roja koça dawiya Nemir Mila Mistefa Berzanî bi tenê çalakiyên we li gundê Helêq in yan li cihên din jî we destnîşan kirine? Na, li gelek cî ne. Bes mulahezak biçûçik, bi rastî her sal me nedikir, îsal çardê mehê jî a mîlada Berzanî ew jî em ê baş guh bidênê. Çardê mehê, em ê yekê mehê baş guh bidênê û em ê çardê mehê jî semînyarî fire çêkin ji bo mîlada Berzaniyê nemir. Ew jî roja çardê mehê. Belê. Yanî di adarê de, yekê adarê, heştê adarê, duwazdeh adarê, çardê adarê, şazdeh adarê, Bîstê ê Adarê êvarî, roja 21ê ew roja dawî a Newrozê em ê fire pê rabin ew jî. Mamosta eger hûn rastî astangiyan hatin hûn ê çi bikin? Wela em ê ez dibêjim li cem me li baweriya me de gerek vê carê astengî çênebin. Li gor em em fêm dikin ji rewşa qonaxê em dibêjin gerek astengiya çênekin. Ki hal ew êg astengiya ji ber çêke çi apoçî bin û çi rijêm bê ez dibêjim ew nuqtak reş ser xwe datîne û em ê wê şexê bibêjin ev tiştekî şerm û li ser xwe disecilînin û tiştekî ar û tiştekî bêfeyêt û li ser xwe disecilînin. Hûn rabin çalakiyê me bisekinînin, di wî wextê ku hûn yekrêziyê dixwazin, di wî wextê ku hûn hûn yekhelwestê dixwazin, hûn tên va kara dijî me dikin, dêmek hûn we çi divê? Hûn dibêjin herin me katibê xwe vekin, hûn divê herin çalakiyê xwe bikin, hûn îro va ez dibêjim em ê bi wan re şer nekin, em ê bi wan re qerebalixê nekin, lê em ê nehiyê îlamî û em ê nehiyê cemahîrî mimkin e ew ew derketinê me, ew karê me bihewle tezahurek cemahîrî dakev cehdê wê çaxê. Em nizanin yanî wê çaxê em nikarin tehekumê yan bêjin wê xort û keç û kesê me û çalakiyê me wê vê bikin ya vê bikin bawer bikin wê çaxê ez bêjim belkî wê qiyadat jî nikaribin nikaribin tehekumê bikin û ez bêjim heger ew tişkî bikin mimkin e tiştî nexweş çêbibin û ew ê mesûliyê rahêjin. Mamosta pirsa min ya dawî ew e li ser derbarê rewşa siyasî li Rojavayê Kurdistanê ye. Tu kes nizane beref ku derê ve diçe, beref rewşeke tarî ve diçe. Bi taybet piştî biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê. Gelo di van rojên bêguman tu jî li Rojavayê Kurdistanê ye, xelk çawa hest dike, çawa helwestên wan çawa ne derbarê vê yekê de? Derbarê vê yekê alem şiklekî am bi rastî ji yanî bi wî reng bawerî no menteqa amin menteqa amin wê çê bibe. Lê wê kî îdare bike ew îşraf bike ew ê ya li cem sekirin dixwazin bi rastî dixwazin ne tirk bin dixwazin amerîkî dixwazin ewropî bin gel milet vî tiştî dixwaze û dixwaze hîmayeta mubaşer jî hîmayeta mubaşer jî bi rastî ê ê ê ciyê we ê ê ê li hundir welêt ê ji xelkê welêt wek pêşmergê me pêşmergê roj ew pêşmergê rojava yan jî û wek ew quwatê erebî ê kişwar pêşin ê dibê nuxbe û ê karibin vê van herêmê xwe biparêzin. û karibin kar û barê xwe bi hev dûr bikin û heta li cem wan ne zehmet jî wextê karibe îmkanî hebin mere karibe tewafiqekê bikin nehiyê îdarak muşterek bê di nehiyê karekî himetkirinek muşterek bê bi rastî jî miletê me bi yekrêziya kurda re yê bi teawuna kurda alîkar bin bi hev re dixwazin Bitirsin ji sînaryê Efrînê dubare bibe û ew jî di nerîna siyasiya de ê ser meselê ê ev misteb'edê îro karekî xweşik li gor me'lûmatê me karekî xweşik îro dibe ji bona mesela menteqa amin û kurd û miletê ê herêmê xwe bi xwe karibin îdare bikin û himet bikin û ji bo misteqbelê. Bi rastî ez wek şexs jî û hizba me jî û encûmena me jî em di vê qonaxê de em mutefail in bi misteqbelê Rojava û em ji bîr nakin tu carî ew ked û te'va gi Herêma Kurdistanê û bi serokatiya Serok Mesûd Berzanî ew kesê hêjayî gi em tev pê serbilind in bi rastî keda wî û te'ba û em zanin bêtirî me tev da ji vê dozê re ji vê meseleyê re kar û xebatê dike. Ji bo Mamosta Beşar Emîn, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, bi şêweyeke zindî te ji Rojavayê Kurdistanê li gel me bû. Gelek spas ji bo şiroveyên te.